Li Duhokê xwarin û av bo pişîkên berela tête danan. Varke tijî bît heta du roja sêw xilas pişîkêt menteqê hemî tên dixwin. Gelek Evîn pitir ji sîh sala ye. Karê xwedankirina pişîka radbît. Hizir di hindê de kiriye xwarin û avê bo pişîkên berela dabîn biket. Ew bas li hizra vî projeyê diket. Her hizra xwe min kir min ev peyçe dît min îna te xwar min gotan ev e ne fîkra min e fîkreka kevn e di googlê de min îna te xwar bes ez dê cidî dikeme he min cidî dikir min ewilî li mala xwe dest pê kir pişîk hatinê û ber berdewam teqrîben du sê heyva min min muraqebe kir necahet înat me jî daxwaziyek da belediyê got em dê harîkar bîn gel we heger tiştekê însanî ye em dê harîkar bîn. Teqrîben 25 50 qit'ek çêkirin belediyê û em dê danîne li parkê Dihûkê. Û piştî hîngê em dê dest pê kin mucemaatê me yê Dihûkê û fir'a û serê fir'a van tişta. Harîkar bûn li gel me û ez bînim necahetê hey bû pişîka. Pişîkê gelek xelk gazin dadikin bêjin xan xwarin li ber der erdî pîs e. Ber dergê me pîs dikin xelkê me hêjta pîç pîçe wext bû divêt heta bizanin ev pişîke ser bextê me ye. Mihtacê xwarinê ye. Vêca ev xwarina diray fût. Wextê mîn te birsî naşte ber dergehê malekê an ber dergehê met'emekê. Dê hê te cihê xwe xwarina xwe xwe diavê ve xwe tu dê çî. Serokatiya Bajêrvaniya Duhokê jî cêbecêkirina vî projeyê bi stoyê xwe ve girtiye û li parkên giştî li Duhokê cihê xwarina pişîkan dirust kiriye. Ev hizire ji rêkxiraweka nahikûmî Evîn Dilovanî bi giyanevera ku hatî û pêşkêşê Serokatiya Bajarvaniya Duhokê kirî û me ji destpêşxeriya bo kirî ku ev cihê me şole jê wekî ev baxçe em niket nav da û baxçê navenda bajêrî em bo ciha destnîşan kên bo xwarina ketket berelahî bê xwedan xwarin û vexwarina avê. Merem ji vê fikrê ew e ku xwarin em dê kênê bo isbuekê. Wekî dê ev xwarina alem dikete qalkekê dan te ser şarê an pave te ser şûestey hema bîne dikete cihê wê ku dîsa pîs jî nebîtin û cihê wê yê yanî cihê wê destnîşan kirî bîtin. Min daxwaziyek da belediya me ya Dihokê. Evîn dete diyarkirin eger piştevanî hebît ew dê şêt xaniyekê xwedankirina wan pişîka danît Yên ku di nexweş yan jî bûyne xwedanpêdiviyên taybet. Xwedê min inyete min daxwaziya xwe hazir kirî bo Dihokê û bo Zaxo, min inyete bo dewrûbera hemiya. Ez a daxwaza erdekê dikem dê mehmiyekê çêkem bo pişîka. Cihekê pişîkê di berelayê nûke. Çîkî min cihekê biçîkê heye nik def mala xwe 300 metreke pişîka kûre ya seqet ya bêxwedan ya mueweq. Seware pêl pişîka dike ez bim îlac kem bime dev xwe çimkî cih nîne. Bes heker min erdek wergirt li Dihokê min Seydo Elî Tete, Ez hêvîdar im harîkar bît li gel me di vî mewzûî de. Li gel Seydoyê guhdar li Zaxo û ez dê cihekê can çêkem bêjinê mehmî ye. Çi heciyê pişî dê telefona me ken dê hêne dest me meselen pişîkeke hey seqete dê çîn înî xwe lêkene xudan dê îlac kein dê berdin. Di van salên dumahîkê de pişîkên berela di nava senterê parêzgeha Duhokê de di mişabûnê de ne û ji ber zorbeyiya wan a gelek tişwand mane birsî, lewa ev proje ji bo parêzgeha Duhokê giringiya xwe heye. Hewar Elî, Kenalê Kurdsat, Duhok.